Delal Tewfîq jineke ji Dirbêsiyê ye. Dirbêsî bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Xelk xelk wê bi Delala Xeyat jî nas dike. Yanî tu herî Dirbêsî bêjî Delala Xeyat her kes wê nas dike. Li ser rewşa xwe jî nivîsandiye hewşa malê yanî gotiye El Xeyata Delal. Ew bi keda xwe malê xwedî dike. Cil û bergên jinan yên keçan yên herêma xwe ciwan didirû. Keç û jin hez dikin biçin li cem wê kincên xwe bidirûn. Mala xwe jî kiriye cihê karê xwe. Yanî terzîxane di mala wê de ye. Makîneya wê ya dirûtinê jî makîneyeke modern e, nû ye. Êdî modêla makîneyên berê yên ku bi lingan kar dikirin ji xwe nemaye. Ew hatiye li vê derê li Kurdistanê jî maye, çûye Tirkiyê jî lê li dawiya dawiyê li dirbêsiya xwe vegeriyaye. Delal dayika keçekê jî ye, li cem wê dimîne. Bila ew bi xwe ji dirbêsiyê biaxive, behsa rewşa xwe bike. Zozan Mihemed ev tişt li ser Delalê çêkiriye. Dê bi 12 salî bûm ez elimê dirûtinê, elhemdulillah heya ana ez karê xwe dikim û yanî dirûtin gelkî baş e û wexta ez elimê ez çûm dewreyê min ji xwe re vekir, ez elimê min elhemdulillah û ana wa di hûn dibînin karê min û mekîneyên bi ber min û ez kar dikim û ji elemê di kirasa didirûm, bedla didirûm. Wexta ez me jî kirasê wa nêzîk bû jî yanî ez ê dirûna xwe bi yanî gelkî wilo bihedisîm, xweşik çêkim. Û elhemdulillah wa navê min yanî derketî wa dibê yanî Delala Xiyat wa yanî na min ne teweqeand ino ez ê wilo yanî navê min derkeve Dirbêsiyê. Û elhemdulillah ka wa keçika min cem min e û ez karê xwe dikim. Û wexta ez elîmî dirûtinê kesek cem min nedihat yanî hêdî hêdî min ji xwe kirasa didirût, min ji mala bavê xwe ça xwe wilo xwiyê min biçûk hebûn, min ji wan dirût elem dirûtina min dîtin heya wilo hêdî hêdî karê min çêbû. Û ez çûm Kurdistanê û ez çûm Tirkiyê jî, Tirkiyê du sal ez mam. Yani ez mam Tirkî jî du sal ez dirûna xwe dikir. Û li Kurdistanê jî hema şixulê şeş meha ez mam li wir jî ew jî li miamela dişixulî. Şixulê min baş e elhemdulillah. Ez hatim vir jî tenê di keçeka cem min çêbû ez karê xwe dikim û pîrek tên cem min û ez modêla ser kêfa wan ji wan çêdikim. Şixulê min elhemdulillah baş e yanî. Pîrek hene ana wê bê ino zehmet e ev karê bikim yanî cureta min tune ye ez mehelek vekim û ez kar bikim wekî nebikirim belkî şixulê min çê nebû ez bûn cem min çê nebû gerek bê ino ez ê bi hevalek ekîd ê xiyatiyê heyê cem wê bû wilo wek min yanî ê min wexta ez vegeriyam ji Kurdistanê gelkî zehmet bû ser min. Hevalek cem me hebû navê Menal ew jî dewra xiyatiyê vekiribû ne zêde zanîbû. Ku delal ê te yanî zibûnê te ê berê henin. Yanî ana nas bikin û tu vegeriyayî wê zibûnê te wê zibûnê te vegerin ji te re. Û bi ra jî wilo bû yanî mehel ê wê mekîna wê hebû bes mekîna hebkê cem wê tune bû. Bavê me alî min kir ku ji te pere ji xwe re hebkê bikir. Me hebka ji xwe re kirî û mehela wê hebû te dît û min vekir. Ê min qudreta min tune bû ino ez mekîne bikirim û mehelek ji xwe re kirê bikim. Ê ê wê mehela wê hebû û mekîna wê hebû. Rabû ê min jî min ji xwe re hebkê kirî û xist hundir û ji xwe re karê xwe ez û wê bi hevdu hêdî hêdî ew jî xwe kewinand û ez jî. Yanî her yek talî bi şiraketa me ve bû wa ê min ism û milhat û ew jî wiha mehela wê heyî û elhemdulillah perçe dadixîne wek min karê wê baş e û karê min jî baş e. Yanî nesîha min ji pîreka nebê ino zehmet e. Bileks wexta dixe yanî têxe serê xwe wê bike yanî. Her jineke kurd, keçeke kurd li mal meselen bêkar be, karek tune be, îşek tune be yan jî neçe dibistanê nexwîne, dikare weke delalê ji xwe re meselen makîneyekê bikire û xwe fêrî terzîtiyê bike yan jî xwe fêrî kuafîrê bike. Gelek tişt hene, kar hene. Jin û keçên me li Rojavayê Kurdistanê yan jî li vê derê dikarin bikin. Qet pêwîst nake li benda alîkariya rêkxistineke din bin ya xizmetguzarî yan jî ya alîkariyan. Evana hemû ders in ev keçên me yên ku dişixulin, jinên me yên ku dişixulin bi rastî her kes dikare nimûneyê ji wan bigire û fêr bibe çawa. Dikarî li mal kar bikî, xwe bi karê xwe jî xwedî bikî û pêwîst nake destê xwe li pêşiya kesekî ji vekî ji bo ku alîkariya te bike. Xatirê we.